Jineka Mesîhî li qeza Hemdaniyê dukanek vekiriye ji cil û berg û pêdawîstiyên şehyana pêkhatiye û ev tişte bi giştî berhemê destên wê ne. Dukanek li ser rûberê 20 metran, belê dema tu qesta evî cihî dikey, keltûrê Mesîhî û Kurd û Ereban tê de dibînî, bi şêwazekê kevin hatine durustkirin û dirîn, parçên cil û bergên jinan dihêne kirêkirin bo helkeft û şehyana, di heman dem de dirîna cil û bergên folklorî dihête kirin ji bo her jineka daxwaz biket. الزي المسيحي. Ez cilên Mesîhî didirûm û cil û bergên zaroka wekî vê nimûnê. Her wesa ez kirasên sade û fîstanên Kurdî jî didirûm. Muna wesa bo Dengê Amerîka diyar diket ku piştî şerê Daiş ew ê dest bi evî karî kiriye ji ber ku çi jêderên jiyanê nebûne. بس بعد الشا- داعش Piştî nemana Daişê bo min kewtanekî taybet durist bû. Mêrê min nexweş ket û şiyanên karî neman. Lewma min ev dikane vekir û dest bi karî bûm. Car cara harîkariya min dikit. Lazim e zelamkarî bikit. Her çawa bi divêt xerciyan dabîn bikit. Lê belê ev çende nedurist e. Ji ber ku bi her halekê bit fer e ku jin harîkariya mêrê xwe bikit. Bêguman şiyanên jina gelek in nimûne li ser vê yekê ku Muna deyka çar zaroyan e û mêrê wê yê peykeftî ye. Belê sererayî vê çendê rojane qesta vê dukanê diketin bo wê yekê ku nanê eyalê xwe misoger biketin. Kawa Umer Dengê Amerîka. Deşta Mosil qeza Hemdaniyê.